Belê temaşevan hêja her li ser van çalakiyên Encumena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê yên ku wê sibe bê lidarxistin her wiha xwepêşandana ku wê jin sibe li pê rabin li Qamişlo. Em ê biçin Qamişlo li gel cîgira Serokê Encumena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê Fesla Yûsif. Berêz Fesla dema te baş be. Dem baş. Sibe li Qamişlo û li Tirbe Spiyê jî çalakî hene ji bo serbestberdana girtiyên siyasî yên di zindanên PYD'ê de. Armanca we ji van çalakiyan çi ye? Hûn dixwazin çi bigihînin bi rêya van çalakiyan? Belê. Sibê roja pêncşemê saet çar li taxa Şerqî li cem mizgefta Selman El Farisî mangirtinek a jinê sivîl heye. Em gelekî wek Encumana Niştimanî Kurdî em spasiya van rêxistinê jina dikin ku bi vî karê pîroz wê rabin û wê dakevin kolanê Qamişlo Sibê û bi dengekî bilind wê dengê xwe bigihînin raya giştî a cîhanê û wê bigihînin her wiha miletê Kurd ji bo rizgarî û azadî azadbûna van serkirdayê Encumana Niştimanî Kurdî û alîgir û çalakvanê wê ê ku mixabin ji demeke dirêj di di zindanê PYD'ê de ne. Belê. Ev gava ku îro jinê me pê re din bi rastî gaveke pîroz e, tê wê wateyê ku jina Kurd jî îro kare bi arkê xwe rabe û bi vê zulm û zora û ev gefê ku li ser miletê me tê kirin û bi taybet li ser çalakvanê Encumana me Neştûmanî Kurdî tê kirin, ev jî ji arkê jinê ye. Jina Kurd îro hevbeş dibe bi mêr re, bi kul û derdê miletê xwe re. Ji bo vê yekê jî jin bi dengekî bilind sibê wê dakev kolanê Qamişlo û wê bêje bes e ji van kiryarê çewt re û bi daxwaza wê ew e ku azadiya van serkirdayê Encumana Neştûmanî Kurdî ji van zindanê PYD'ê. Belê yanî ev çalakiyên we wê ta çi radeyê fişarê bixin ser PYD'ê? Bi taybetî beriya niha jî we gelek çalakî li dar xistin bê ku girtiyên we werin serbestberdan. Belê bê guman PYD gelkî ji dengê azadiyê û ji dengê dîmokrasiyê hesaba dikî û jina Kurd jî wê bi dengê xwe yê xurt wê fişarekê li ser van kiryarê PYD û li ser rêxistina wê wê bikî. Do encûmana me xwecehiya bajarê Dêrikê wek rojekê ji bo tedaminê bi van kesê me girtî ku îro di zindana dikiribûn wek em zanin jî di hundir di tenê Pêşwaziya miletê xwe û alîgirê Encûmana Niştimanî kiribûn, lê belê PYD'ê gelek fişar û asayîşê xwe daxistin kolanê Dêrikê û gelek zehmetî li pêşiya ku miletê me karibî tewasilê bi Encûmana me Niştimanî re bikî. Tê wê watê ku PYD'ê gelekî hesaba ji dengê Encûmana Niştimanî Kurdî dike, ji dengê miletê Kurd dike, evaya fişareke bê guman. Heger ku. Li cem wê ne fişar baya ez dibêjim hesab ji Encûmana Niştimanî Kurdî nekira wê ew wê ew bigirtin nedabana. Tê wê watê jî ku îro Partiya PYD'ê bi van kiryarê xwe çewt di rewşek pir lewaz û qels de derbas dibe, girtin ne nîşana ku PYD'ê xurt e, nîşana çavsoriyê yî, nîşana diktatoriyê yî, nîşana nedîmuqratiyê yî bi rastî jî eva ku miletê me tevdî jêr hatî xuyakirin îro. Ji bo vê yekê jî em ê bi hemû wek Encûmana Niştimanî Kurdî bi karê xwe yî aştiyane em ê berdewam bin, em ê dakevin kolana, em ê dengê xwe bigihînin dinyayê tevdî, em van kiryara red dikin, refid dikin. Bi van kiryarê xwe yî çewt û xerab ez dibêjim nikare miletê me moralê wî daxe. Her wer em ê tekez dikin li ser kar, li ser xebatê. Kuştin û lêdan û girtin me ji doza me venagerîne, me ji mafê miletê me venagerîne. Îro ev encûman nûnerîtiya miletê Kurd dike, îro li ser masa duwelî amade ye. Ji bo vê yekê jî dihat xwestin ku li pî Encûmana Niştimanî Kurdî ba îro partiyayek PYD dihat xwestin di vê qonaxa dijwar de miletê Kurd em bi tevaya xwe me destê xwe bida hevdu. Em wek zanin îro ro Sûriya di qonaxeke dijwar derbas dibî. Dihat xwestin yekrêzbûna mala kurdî, em bi yek hêzek eskerî ban, em bi yek deng ban lê mixabin tu projeyê wan î kurdayetî tune yî û ev kiryarana her û her xizmeta dijminê miletê kurd dike û tu xizmetê ji doza me û ji mafê miletê me yî kurd nakî. Belê xanim Fesla yanî îro 24 girtiyên we girtiyên ENKS'ê ji zindana Cirkînê hatin veguhestin ji bo zindana Elaya. Ji ber çi gelo rewş di hundirê zindana Elaya de çi ye? Ji ber çi ev girtiyên we hatin veguhestin? Bi rastî mamoste ti agahiyê me li ser girtiya tune ye. Em ti têkiliyê me bi wan re çênebûne, ti pêwendiyê me çênebûne, me ti dîtin nekirine ji roja ku girtine. Em nizanin cê wan li kur e, rewşa wan î tenduristî çawa ye. Yanî bi rastî jî ev yek ji karê wan î qedexe yî ku êk me re şermezar dikî. Yanî girtin jî xelkê digirin bes ez dibêjim gerek malbatê wan, gerek partiyê wan, gerek rê ji wan re hatiba vekirin, me re ew dîtibana. Ez dibêjim evana yanî kesnî siyasî ne, kesnî di ber fikr û ramanê xwe de hatine girtin, kesnî xebatkar in, evana tu gunehê wan tune yî, gunehê wan ew karê kurdayetiyê kirine, tê wê asta ku nehêlin kes wan bibîne û kes rewşa wan ji nêzîk de bişopîne, ev karaya cê şermezariyê yê, em bi tundî şermezar dikin bi rastî jî û em wan berpirsyar dibînin di ber rewşa wan î tenduristî de a hemû serkirdayê Encumana Neştimanî Kurdî û çalakvanê wê û layengirê wê. Belê, gelekî spas Cîgira Serokê Encumena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê Berêz Fesla Yûsif bi awayekî zindî tu ji Qamişlo gel me bû gelekî spas li ser şiroveyên te.